Sılav rêz û hurmet ji we re ez rê dixwazim ji we re behsa mijarekî bikim di nava miletê Kurd an jî hinek aliyê Kurda da ev tişta pir tînin ziman û dixwazin viya îstismar bikin. Dema em behsa dîn û diyanetê, behsa waz û nesîheta, behsa edeb û hurmeta İslamê tê kirin, alim, mela, şeyh, kesên dîndar, kesê ku dixwaze miletê xwe re exlaq û dîn û diyanetê bibêjin, ku civakekî qenc, baş, ebrar, civakekî rind ava bikin li gora dînê İslamê, hinek der û dorên Kurda pir bi niyeteka xerab bi dilreşî divê sê de niha wexta wî ye em Kurd kolenin, ji merê kolera dîn û diyanet lazim nenin, li ser kola İslamiyet ferz nene, divê pêşî em welatê xwe rizgar bikin, paşê kîj xwe re çi îbadetê dikin bikin. Ev gotin û fikreka pir çewt û şaş e. Pir bi dilreşî û hem bi neyarî û hem jî bi awakî dijminî li dijî İslamê Müslûmanan hatiye organîze kirin û ev gotina tê belavkirin û di nav kesê Müslûman da her kes viya dînî ziman. Dema behsa olê din, dînê din di nava Kurda da tê kirin weke Yezîdîtî, Zerduşî, em bê Fille, Yahudî, tu kesekî navêje em kolenin. Ka wexta dîn û diyaneta we nene. Ka wexta behsa îbadet û em bibêjin merasimê wê dînî nene. Lê dema behsa dînê mubîn İslamê tê kirinê, hinek kesê dilreş, xaîn, bêbext, dijminê Xwedê û pêxember û Müslûmanan bi navê Kurdiyetiyê İslamê li xelkê dixwazin dirsar bikin, divê em kolenin, ji kolera İslamiyet ferz nene. Carekî mefhûmê koletî nav Kurda da şaş hatê femkirinê. Alim û melayek û behsa mefhûmê koletiyê kirî şaşîtî behs kirine. Di İslamiyetê da tiştekî bi navê koletiyê tune. Sûreyê Muhammed ayeta çara Rebbê alemî koletî û cariyetî rakirî. Di dewra pêxember de, di dewra sehaba da tu kesekî nekirî kole, nekirî cariye, nefrotî. Milletê Kurd ne kolene. Ev kesê ku divê milletê Kurd kole ye, pir bi dilreşî êrişê İslamê dikin. Lewra İslam pak e, paqij e, pîroz e, temîz e, insaniyet e, mirovatiyê li dijî zulm û zordariyê, exlaq e, xuy û xisletê başî qenc û baş e, hem dünya hem axireta mereva memûr dike, ava dikin. Ev kesê ku dilreş dixwazin pîsîtiya xwe li civakê belakin, dixwazin zulm û zordariyê li civakê bikin, ewil êrişê İslamê dikin, İslamê dixwazin ji holê rakin, lewra hedefa wana yekem İslam. İslam pak e paqij e, tişê din hemî pîs û gemar û kirêtin. Ji bo ku pîs û gemar û kirê di nava civakê de cî bikin, divê ewil dijminiya paqij bikin, dijminiya İslamê bikin, İslamê nan millet rakin. Baş e, gava Kurd kole be. Bavê min hûn di dawet û dîlanê xwe de kole nenin. Gava hûn dawet û dîlana li dar dixin herî lüks, herî şatafat, em bivêjin cil û belgê we, dahol û saza we, em bivêjin tembûr û hunermendê we, hûn bi milyara pere xerc dikin. Divê de qe koletî nebîra we. Gava hûn behsa hurriyetê dikin, jin mêrê xwe berdide, mêr jina xwe berdide, belkî jin salî de şeha mêra diguherînin, mêr şeha jina diguherînin di pîsî û fihûşê da, koletî nebîra we. Dema hûn ji Avrupa, milletê Avrupa an jî li welat ê ku perê we hene, hûn terin memleket terin cê turîstîk, li wan dera xanî û em bivê havînge û yazdiqa dikirin, narin nav milletê xwe li welatê xwe feqîr û fuqara pera bela nakin, hûn terin Antalyayê, İzmîrê, Quşadasê nizanim ku, hûn terin cê lüks tatîla xwe dikin, sêheta xwe dikin, koletî nebîra we. Temamê muherematê Xwedê hûn bi pê dikin, koletî nebîra we. Hûn Araqê vedixwin, dijminiya dîn dikin, hûn nizanim xumarê didîzin, hûn temamê pîsiyê bela dikin, koletî nebîra we. Çima gava em behsa İslamê dikin, koletî tê bîra we? Dême hûn dilreşin, hûn xaînin,
هون دجمنی کردو ملت کرد و دین کردانه گلی کرد مسلمان گلی خورتو کچی باو دیو مسلمانن هون هاتن لیستکا تفو دولابن فیلبازی وان کسی دل رشی خاین لخوا بفترن لدین خوا بفترن ام مسلمانن وان کسانا جخوا دنیا آوانه کرن دخوازه آخرت آوازی خراب بکن دفهم کر اها به ملت کوله به کرد کوله برال مجو تعهد عبادت نکن حتی ولا ضوابو و 100 سال آوانه بیه 100 سال دیگه آوه هر وی آوانه با اف کسی که دنوی 100 سال دامرن و بیمان هر حضور خودی ام هر حضور خودی ام بیا ربی ولا تی متونه بو ام آزاد نبو امش بو آزادی خو خفتی لورم عبادت نکر او کسی وها شیطانن کار شیطانی دکن دل رشن خاینن دخوازه دین اسلام جنوا کردار راکن وکی تونج تو دینه کی نرا نویجه ام کولانه گاوا مسلمان بس اسلام گدر ام کولانه ام کولانن ام دبکو ظلم و هات بکرنه ظلم و هات کرنه ام ملت کی مظلومن گل مظلومیت خو ام لدین و دیانت و اخلاق خوش خودی درد کرد و یا باش بزانبن نه لیسکا خلکی وانا دنیا وش خراب کری خوازر سر خوینا و سیاست خو بکن دکار خوازر سر خوینا و فانتازی خو ایدئولوژیک پک بینورن آخرت و اجدسی و تاره کوتنا برای خو بکن للدین خو دیانت خو درکون حتی جارک دن بیم دخیر خوشیدا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.